Piştî wêneyê du trombêlan ku helgirên heman jimare bûyne di torên civakî de belav bûyî û beşeke hevwelatiyan daxwaza rûnkirinê ji Rêveberiya Hatûçûya Duhokê kirî, Rêveberiya navbirî trombêleke dîtir ku heman jimare li ser ew ya resene, desteser kiriye û ev keyse jî daye dadgehê. Dadgeha Duhokê jî biryara desteserkirina serpêçkaran derkiriye. Li torên komelatî û dîsan ji sosyal medyayê wêneyek hatiye belavkirin ke du trompêl li tanişt êk bûn, dîsan ji her du wêne wek hev bûn. Rêveberiya Atça Parêzgeha Duhokê li ser vî wêneyî dilgiran bûye. Dîsan ji hatiye li serxet bo yekî pê rabûnin tund derheqa van serpêçkare werbigirin. Çunkî her otombêlekî tabloyekî taybet bi wî hatiye navkirinê. Sexmeratî vê çendê cihê amajepêkirinê ye. Trompêla rasteqîne hatiye desteserkirin û dîsan ji naveroka babetî ji ke pêrabûn hatine wergirtin û hatiye rewanekirin bo dadgehê. Piştî hebûna petaya koronayê û qeyranên aborî gelek kesê heyîn van babeta bi delîve dizanin. Taybet direngî şev ji layê genc û sinêla be. Eldîf madê 279 ji yasa sizayên Iraqê, her kesekê destkariyê di tabloyê trombêlê de biket, wekû sextekarî tête hejmartin û sizayê wê jî 150 hezar dînar in. Û her kesekê tabloyê trombêla xwe jê veket û pajot, dê bi 30 hezar dînaran hête sizadan. Li goreyî madê 279 ji yasa sizadanên Iraqî her kesekê tabloyeka kanzayî em bêjin madenî ya trombêlê jî yek ji wan tabloyên kanzayî ye tezwîr ketin an ku sexte biketin yan teqlîd ketin û bi kar bînîtin û hatinûçûnê pê biketin dihête sizadan maweyekî ne zêdetir ji salekê yan jî xweramekirinê ne zêdetir ji 150 hezar dînara. Eger hat û trombêl ya tomarkirî bîtin li rêveberiya hatinûçûnê û ewî tablo Her meremekê jê vekirbîtin ev e serpêçî ye, tenê serpêçî ye, sizayê wê jî 30,000 dînar in. Belê eger hat û trombêl neya tomarkirî bîtin li Rêveberiya Hatin û Çûnê ya Herêma Kurdistanê, trombêla wî dê te desteserkirin û dê jê te wergirtin. Parêzerek jî dibêjê, Ji ber ku yasa sizadanê ya kevn a bo sala 1969 vedigerît û sizayên wê jî disivikin, Lewma keysên vî cûrî zêde bûyne û pêtiviya yasa bihête rastvekirin û sizayên wê jî bihêne tundkirin. Belê bê guman ev keyse di zor in jî û taybetî demê mefrezêt mirûrê yan yê tadnoçûnê têne danan jimareka zor a van tabloya tête desteserkirin û bê guman jî ev tabloya demê têne dubarekirin an sextekirin an jî jê jimara jê biben. Bo meremê bo meremekê bi kar tînin yan jî dê tawanekê pê encam dedin yan jî dê bo serpêçiyekê da ku jimarayî nekevite kamêra bo meremên tawanî bi kar tînin. Ev yasaya ya sala 1969 ye. Ez bijim bo vê gavê gelek ya pêtiviye bête guherîn û sizayê tê bêne tûnkirin çimkî jimara trombêla geleka zêde nike û Pitirîya tawana pirêka trombêla tête encamdan. Rêveberiya Hatûço Duhokê dete diyarkirin, di serdemê koronayê de û piştî mefrezên wan hatine kêmkirin, haletên destkarîkirin û jêvekirina tabloyên trombêla zêde bûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.